Kürtlerin büyük bir direnişi var. Navenda lêkolîna ya Beşikçî her diçi baskê xwe fireh dike, xebatên xwe mezintir dike. Dibe cihek girîng yê lêkolîn, arşîv û pêkanîna rewşenbîriya Kurdî. Êvara Roja Şemiyê li navenda lêkolînên zanistî ya Beşikçî hem avakirina navendê hem jî roja ji dayîkbûna Beşikçî bi hev re hat pîrozkirin. Vakıf 8 saliye, Beşikçi 8 salî. Birêvebirê navendê İbrahim Gürbüz di heqê çalekî û xebatên hêja yên Wekfa Beşikçî de agahî dan. Gerekse dünyanın birçok Wî behsa ger û seferên Beşikçî yên bo welatên Ewropa û heya Amerîkayê jî kir û got êdî Beşikçî ne tenê wekî zanyarekê belê wekî dîplomateke karîger jî xebatê ji bo milletê Kurd dike. Bir devlete sahip olmasa Beşikçî ji bo xwendekarên Kurd ji bo nifşên nû yên ciwan jî dibe wekî model. Mirovê me Kurd jî derkevin li cîhanê xwe bidin nîşan. Her çarparçe Kurdistanê xebatê halowerên kirin û lêkolîn em piştê halo serbilindin. Em jî dixwazin hê pêştir bikevin me hêrs dike dizanî wekî ciwanê xwendekar. Ji bo min Beşikçî parêzvanê mafê Morovane ji ber ku jiyana xwe hemû ji bo mafên Kurda xelas kiriye ku em dizanin ku di demên borî da girtîgehê dama ji ber ku mafê Kurda kar dike. Ev ji bo min gelekî girîng e. Bi zeravayê Kurdî, bi Kirmancî, bi Zazakî, bi Sûranî li her çarparçeyên Kurdistanê Kurd wî dinasin. Ne tenê êdî Kurd, wekî mirovekî zanist jî li akademiyada ête niyasin. Xwedê li dijî anti-Kurd li hemî astê da ne bi tenê siyasî li ser zanistê da jî êdî ew tiştekî yani qedan yani şikand. Ji ber vê ez gelek kêfxweşim ku min ev roj wî dît heta hatiye 8 salî jî Xwedê min reke salê ji bidetim bo wî. Kura bêguman herkes erjecî zaf olzanan gerek nikerek ez hina dergu dila qisey bike. Wextê mesela Mamoste İbrahim Gündüz va zegi va haqqatî ware Kurdoloji de yo cayecî yo behempa esto gerek ama erjecî hina holyar bizan. Kura tay çi ez problem ez la mesela ez çarpon seranat şina yana ita raştazı yo xebateke zafrın zaf bi nizami est di seranat mesela tiyade akademiyeni vraştene ki veracu hina yo xebat nameyne kerdene ahet razaf mühmakede kura gerek çünkü az bahs bika herkes zaf olzanını gerek ama hina hol erceci bizani o çiyeke mamoste İsmail Beşikçi itat bahseci kerde raşta zaf gringe. او وقفه که درست کرا با مامۆستا ئیسماعیل بەشکچی ئەم دەتوانم بڵێم وەکو ماڵی دووەمی من بوو چونکە کاتێک کە من هاتم بۆ ئێستانبول ڕاستەکی جەیەکی وام نەدەدۆزیەوە وەکو پرتوکخانەیەک یا کتێبخانەیەک من لێدا بنیشم و دەرسی خۆم بخوێنم بەڵام هاتم کە دیتم پرتوکخانەیەک بنێوی ئیسماعیل بەشکی کراوەتەوە دەتوانم لێرە هەموو ڕۆژێ بم دەرسی خۆم بخوێنم وەکو ماڵی دووەمی من هەموو ڕۆژێ لە خەوکە هەڵدەستام دەهاتم بەرەو لای کتێبخانە و لێرە دەرسم دەخوێند. Kedek gelek pîroz e ji bo me. Ez jî pir hestiyarım li virim. Em de îndarin ji bo birêz Mamoste Beşikçî. Nivîskar Muhsin Qizilkaya jî dibêje Beşikçî ji temenê xwe yê 8 salan tam 6 sal bo doza milletê Kurd terxan kiriye. Êşekiya Kurda li Kube, Beşikçî jî li wir e. İsmail Beşikçi di navê 8 salê 6 sal da Kurda 20 sal jî jûra yani Kurd hemû minnetdarin. Bîra me nivşê berê tê ku İsmail Beşikçi gava Kurd li ciyekê eger bêjin li ciyekê tiliya min bêje em zanê ku li ciyekê İsmail Beşikçi ye. Xwedê evî 8 sal dî bu Kurda bêle. Kürt sorunu böyle bir sorun var. Mamosta Beşikçî li vir axaftinekî kir û hem jî ji bo xwendevanan pirtûkê xwe îmze kir. Beşikçî careke dî îşaret bi rewşa Kurdistanê ya dibin nîrê dagirkeriyên xedar de kir û got dema Kurdistan bu çar parçe dostê Kurdistanê jî di dinê de neman. Wî got heya Kurd nebin xwedan dewlet nikarin li kevirekî yê Guristana xwe jî xwedî derbikevin. Her wî got dewletbûn an nedewletbûn jî di destê Kurdan bi xwe de ye. Gelo ka ew dewletê dixwazin an naxwazin. Mehmet Sanrı, Kurdistan TV, İstanbul.